Hebû tunebû, qet Xwedê mestir yek tunebû. Hebû carkî cara rehme li dêwbavê hazir û guhdara xêncî şeytanê û korê ber dîwar. Hebû jinikî û mêrikî. Di nava gund de heft sal bi hev re zewcandî bû zarokê wan çênedibû. Rokî jinik dibe mêro kameran ba şêxkî, melekî, bira ji me re tiştî bikin. Ev zarokê me çênabin, em jî gunin. Ê de bê jinê xwe hazir ke vay li vî qelbê şêxkî heye em herin wira. Diçe ba şêx, şêx niviş çê dike, li ser de dixwîne. Dibê bêjinga xwe tijî mîsk bike û bê Bismîllahîrrehmanîrrehîm û moxilê xe ew ê binê wî te bibe gede, Xaliqê alemê ew ê rih dara canê wan bide. Heyran wisa dibê e. Dibê nîşka xwe çawa dike û hema gede dibê çîz wîzî û ma dibin dora wî tijî dibin bi tûnê wan nîşka dibe sebî. De dibê yek dibê mîzam tê, yek dibê haydê dayê avê, yek dibê xewa min tê, yek dibê awa, yek çe ser serî wî, yek çe ser pişta wî. Dibê ya Rebbil Alemîn min ji te hebkî di heb xwest. Vê garanê aqilê min hebû ez ketim nava wan. Hema ra dêle doxa simnikê dikeve nava wan. Serî wî dixe, li serî wî dixe, li serî wî dixe, li serî wî dixe. Hemû gêj dike wan dikuje davê wî. Rûdinê şî tê serî dibê heywa min mala xwe bi destê xwe xirab kir. Min bi tunê zarokê xwe kuşt. Wey law, wey law, wey law. Dibê kanîsko tilkurî got yek dibê dayê ez va me. Law tilkurî dibê were ez xwe sivdera derî de me. Ti sivdera derî de ye wî te derkeve dayê qurban wer piştî van bira bîna min bi te derkeve. Got derdikeve ser çokayê rûdinê dibê kurê min çima diketî wira dibê dawila ji te tirsiyam ez ketim wira. Got xwesika tu sê hebirê te jî xwişkê te jî xwe veşartina. Dest avê qirka wî ew nîsko û mêr in her sê tenê ne. Rokî dibê dayê dibê dibê bavê min çû kir na dibê law bavê te çû cot. Ew ê kengê were dibê delaw ew ê cot bike heta were. Dibê dazê jî herin dibê kalo tê çawa rî de tu nîskî tê di binê nigêyekê de pelçiqî dibê dayo te gava kerê bar ke min jî tê goyê kerê de ez herim. Dibê diya wî dixe goyê kerê de û bar bar dike û diçe. Diçe dibê bavo dibê ha dibê tilkurî dibê ez bayê li cot min layê min dibê tilkurî dibê ez di goyê kerê de. Dibê ji goyê kerê derdikeve dibê tu çi dikî dibê wala layê me cot dikim. Bi hev heneka dikin dibê keba we jî aliyê te bikim. Dibê kurê min tu hetî tenê tu delaliya ber dilê min û diya xwe. Welleh dibê ez ê jî bikim ma ji çi re me. Dibê gava ga dajo dibê çirt û virt dibê hema vîşkê dibê pişqû davêje serê. Nîsko di binê vîşka wî de dimîne. Hey wex dibê bavê dibê min çi kir dibê mala xwe bi destê xwe xirab kir. Ez ana herim ez ê çi çava xwe ji diya xwe re bidim. Dibê têva diya wî dê dibê kalawk dibê wela jinê ga ajot û got çirt û virt û vîşkê avête serê di binê vîşka wî de ma pelçiqî çû çû ez geriyam bi darik û bi çimin nekî. Wey dibê mala te xirab e. Yek kurkîn bû ew jî te ji destê min girt. Dibê ji xwe versiya dîwar rû dinê çav dide sergo radikin. Sergo radikin û bilûr lê dikeve ev çi ye dibê wala daweta kurê paşa ye. Kurê paşa ye vana diçin dibê neynê ber dawetê neynê. Ê de jina gavan û şivana bêqîmet in. Dibê herin sergîna. Dibê diçin sergîna, dibê xîska gund jî digire sergîna û gava destê xwe davê wê tara nîsko dixe torbe de. Dixe torbe de gojinî li pişt xwe keys dike. Dibê çixt û virt el pişta te me, çixt û virt el pişta te me. Dibê ya Rebbil Alemîn ev ya çi mesele ye deng ji vira tê. Dibê sergîna mêze dike tişkî tê tune. Divê gava dixin binê agir awha dişkînin dipengize tê dikeve nava şîvê de. Dikeve nava şîvê de divê kîjan berbûrvanî şîvê dixwin. Divê bixwin bixwin quzil qurt be, bixwin bixwin quzil qurt be, bixwin bixwin quzil qurt be. Heyran divê ev ya dengê nîsko ye. Ev nîsko di binê sergîn de ma ev ya çi mesele. Dibê dipirsin dibê ev ya çi ye? Heyran dibê ev ya hal hedîsa wî ji vira heta vira ye. Çêrokan çû tehtê rehme li dê bavê civatê.